Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Temaşevanê ezîz, em îro dîsa di vê bernama xwe de pavra ne. Înşallah em ji peyva 23emîn em ê dewam bikin. Malûm e me li van bernameyê xwe yê din de jî got, peyva 23emîn behsa xweşî û mehasînê îmanê dikin. Me li bernama xwe yê din de peyva sêyemîn xwendibû. Înşallah em ê di vê bernameyê de jî nuqta çaremîn bixwînin. Piştî înşallah ev bernama me biqede xilas bibe. Piştî em nuqta çaremîn bi hev re bixwînin, înşallah em ê mehasîn û xweşiyeka îmanê din jî hîn bibin. Xwedayê Teala bike nesîb ku em karbin van mehasîn û xweşiya, yanî ev tiştê ku em hîn dibin em karbin di heyata xwe de jî bidine nîşandan. Bismillahirrahmanirrahim Nuqta çaremîn, Îman însan dike însan. Îman însan dike weka însan. Belkî însan dike sultan. Nexwe însan wezîfa wî ya eslî îman û dua ye. Kufur heta dibêjî însan dike heywanek cinawirê aciz. Ji çend hezar delîlên vê meselê, ji çend hezar delîlên vê meselê, Heywan û însan dema têne dinyayê ferqa nava wan ji vê dawê re delîlek zahir e, burhanek bahir e. Belê însan û heywan dema tên dinyayê ferqa nava wan dide nîşandan ku însan ancax bi wasîta îmanê dibe însan. Ferqa nava wan dide nîşandan ku însan ancax bi wasîta îmanê dibe însan. Çimkî heywan dema tê dinyayê weka ku di alemek dinê de tekamul kiriye, li gora qabîliyeta xwe mukemmel tê şandin. Yan di du saetan de, yan di du rojan de, yan di du mehan de hemû şertên heyata xwe û bi cîhanê re munasebeta xwe, qanûnê heyata xwe hîn dibe. Weka ku li wê alema pêşiya ku were, Xwedayê Teala weka ku hîn kiriyê û wênakê dişîne virê wan heywana. Heywan tê dinyayê, hinek heywan du saeta de, hinek heywan du roja de, hinek heywan du meha de hînê wan şertê ku ji bo heyata wê lazim in ku muhtac e wan hîn dibe. Çivîk hînê firê dibe mesela, kare bifire piştî du roja, piştî sê roja. Mesela yê ku di nava behrê de ne hînî sobaberiyê dibin. Yanî Xwedayê Teala weka ku li alemeka din hînî wanêka kiriye û wan şandiye virê, weka hewqas ku delal û baş karin heyata xwe bimeşînin. Dibe xweyê meleke însan wê îqtîdara heyata xwe, heywan dibe xweyê meleke hînî heyata xwe dibe yanî. Însan wê îqtîdara heyata xwe, wê meleka emelê xwe di 20 salan de ancax qezenc dike. Temaşevanê ezîz. Yanî heywan ew tiştê ku ji bo heyata wê lazim in di du roja de, du meha de an du saeta de hîn dibe, însan ji bo ku karibe jiyana xwe bimeşîne, ji bo ku kare karibe heyata xwe dewam bike, di 20 sala de ancax hînî wan tişta dibe, hînî wan emela dibe. Lê heywanek mîna moz û çivîkê wîya di 20 rojan de tesxîl dike, yanî jê re tê îlhamkirin. Ji mozê re, ya mesela ji moza hinguv re an ji çivîka re tên piştî di sê roja hînî firê dibin. Ew moza hinguv mesela mêşa hinguv ka ji kur zane, ji kur zane li kîjan çîçeka de, li kîjan giyaya de, li kîjan kulîlka de hinguv heye. Diçe hewqa cî dûr dibe, ji kewara xwe dûr dibe, diçe ser hewqa kulîlk digere, hinguv dide hevê, dîza tê wê kewara xwe dibîne. Yanî însanek, însanekî ku were dinyayê piştî sê çar sala, piştî 10 sala jî, yanî piçekî ku hara bajarekî mezin li wirê heye ku hinda bibe. An însanekî 20 salî, 30 salî be, 40 salî be jî hara ciyekî ku wê derê nizan be, heye ku li wê derê hinda bibe. Lê moza hinguv wextê ku tê dinyayê piştî çend roja ciyekî dinyaka ku hîç nizane, ji xwe hêja nû hatiye dinyayê, Xwedayê Teala hêja nû xulqandiye, diçe bi serê xwe digere kulîlk, ser kulîlka digere, li kîjan kulîlka de hinguv heye wanê wan hinguvê di wan kulîlka de dide hevê, dîsa tê kewara xwe dibîne, dîsa diçe. Çivîk dîsa wisa. Nexwe yanî însan û heywan. Me got ji bo ku em vê heqîqetê fehm bikin, delîl çi ye? Delîl firqa nava ku çawa têne heyatê. Yanî heywan wisa tên, însan jî têne 20 salî jî, 20 sal emir dikin, hêj bûyî heyata xwe nikarin ser piyê xwe bisekinin. Hêja nikarin bi xwe heyata xwe dewam bikin, jiyana xwe bimeşînin. Ji wan re tê îlhamkirin. Nexwe heywan wezîfa wî ya eslî bi elimandinê tekamul nîne. Nexwe heywan yanî ji xwe li ciyekî hîn bûye an jî Xwedayê Teala jê re îlham dike wê dişîne vê dinyayê. Nexwe wezîfa heywanî eslî ne bi elimandinê tekamul e. Yanî ku were li virê hînî ilm bibe, hînî hinek tişta bibe û tekamul bike, bilind bibe ne ew e wezîfa heywana. Bi kesba marîfetê teraqî nîne. Yanî ku hînî marîfetê bibe û dîsa bilind bibe ne ew e wezîfa wê. Û ecza xwe nîşan bide, meded bixwaze, dua bike nîne. Belkî wezîfa wî li gora qabîliyeta wî teemmûl e, emelkirin e, îbadetê fiîlî ye. Lê belê însan dema tê darê dinê hewceyê elimandinê her tiştî ye. Însan çawa ye? Wextê ku dar tê darê dinê, tê vê dinyayê, hewceyî elimandina her tiştî ye. Hewceyî hînbûna her tiştî ye. Ji qanûnê heyatê re cahil û nezan e. Însanek tê dinyayê, hêj xwe wextê zarok e, nizane ne ne xeberdanê, ne zimanê, ne birêveçûnê, nikare tiştekî nizane. Piştî tê deh salî jî nizane, hê her tiştî fehm nake, li dinyayê de nizane jiyana xwe çawa bimeşîne, hewqa nezane. Heta di 20 sala de temamê şertên heyata xwe nikare hîn bibe. Belkî heta paşiya umrê xwe hewceyî hînbûnê ye. Kîjan însan heye mesela dibêje ez hatime 70 salî, ez hatime 80 salî an ez hatime 100 sal min kir, ez hew ne hewceyî hînbûnê me, ez her tiştî zanim. Heta îro kesî vê negotiye û kes jî nabêje. Însan heta paşiya umrê xwe jî hewceyî hînbûnê ye. Hem di sûretek gelek reben û zeîf de hatiye dinyayê ku di salkî du sala de ancax dikare rabe ser nigê xwe. Di 15 sala de ancax dikare kar û zirara xwe fehm bike. Însan salek du sal derbas dibe ancax hêja kare rabe ser lingê xwe. 15 sala de hêja zirar û menfîet firqa wanîka ji hev fehm dike. Zane kîjan zirar e, kîjan ne zirar e. Hê 15 sala de vê fehm dike. Bi alîkariya heyata beşerî, bi alîkariya heyata beşerî ancak dikare menfîeta xwe celb bike, ji zirarê dûr keve. Nexwe însan wezîfiya wezîfaya wî ya fitrî teellûm û tekamûl e. Yanî ya ya heywana me got wezîfa wan êka ne ku hîn bûne werin li virê tekamûl bikin û merîfetê hîn bibin wes filan bêvan. Ya însan lê belê însan ne wisa ye. Însan nexwe li gor hînbûnê hatiye xuliqandin. Çê dibe wextê tê dinyayê heta bimre hewceyê hînbûnê ye însan. Daîma hewceyê hînbûnê ye, muhtacê hînbûnê ye. Nexwe însan wezîfa wî ya fitrî teellûm û tekamûl e. Dua û îbadet e wezîfa wî ya fitrî. Yanî fitrî çi ye, wezîfa wî ya fitrî çi ye? Xwedayê Teala li gorî wê însan xuliqandiye. Yanî Xwedayê Teala însan wisa xuliqandiye wezîfa însan dua ye û îbadet e. Wextê ku duayê bike, îbadetê bike, hîn bibe, ilm hîn bibe û bi wê tekamûl bike, bilind bibe, hingê li gora fitreta xwe demekî hereket dike. Yanî zanibe ku ka gelo bi merhameta kî wiha bi hikmet îdare dibim. İnsan gerevanêka zanibe. Bi kerema kî wiha bi şewqet perwerde dibim. Bi lutfa kî awa nazenînane xwedî dibim. Û wan îhtiyacên ji hezarî yek destê wî nagêjê, îhtiyacê însana bi hezara be ancak ji hezarî yek destê wî nakê digîjê. Hewqa ku îhtiyaciyê wî saf in, lê belê destê wî nakê qut e, destê wî nagîje her tiştî. Ji bo wan xwe bavêje dergahê Qadiyul Hacat bi zimanê ecz û feqrê dua bike bixwaze û bi perrê ecz û feqrê bifire. Temaşevanê ezîz li ber çav de li zahir de weka ku ecizî yanî meriv xwe bêqewet zanibe, meriv xwe feqîr zanibe ev li ber çav weka ku tiştekî nebaş be. Lê belê Hezretî Ustad li vir de îbaraka ecêb nivîsandiye, gotiye bi perrê ecz û feqrê. Yanî ji bo ku însan karibe bifire wan meqamê bilind, karibe bifire alayê illiyîn gere ecz û feqriya xwe zanibe. Lê li ciyekî din de Hezretî Ustad dîsa li Kulliyata Rîsaleyê Nûr de dibêje, Xelet fehm neke. Ne ku. Eciziya xwe, feqîriya xwe şanî însana bikî. Eciziya xwe, feqiriya xwe tu li ber Xwedayê Teala zanibî, jê re îtiraf bikî. Bêjî ya Rabbî ez bêqewet im, qadirê mutlaq tê yî. Ya Rabbî îhtiyaciyên min saf in, ez feqîr im, lê xeniyê mutlaq tê yî, zengîn tê yî ya Rabbî. Xwediyê her tiştî tê yî, her tişt li destê te de ye. Însan gere xwe li ber Xwedê wisa zanibe. Vê ji Xwedayê Teala re bêje. Wextê ku wisa be, hingê ew eciz û feqriya wî nake, jê re dibin weka du pera û bi wan per û perê eciz û feqrê kare bifire wan meqamê herî bilind. Yanî kare bi wanêka bi wê eciz û feqrê derê alayê illiyîn. Li virê jî wisa dibêje û bi perê eciz û feqrê bifire li meqamê alayê ubûdiyetê deyne, wekî wisa ne Însan jî ji bo bi wasîta ilm û emel tekemûl bike hatiye vê alemê. Însan çima hatiye vê alemê? Ji bo ku bi wasîta ilm û emel tekamûl bike hatiye vê alemê. Temaşevanê ezîz, me li bernameka xwe yê din de got Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de dibêje, Ve ma xelaqtul cinne wel înse îlla liya'budun. Min însan û cinna ji bo ku ji min re îbadet bikin. Ji bo ku baweriya wan min hebe, û marîfeta min hîn bibin û ji min re îbadet bikin min wan xuliqandiye. Ê însan çima hatiye vê dinyayê? Li vir de Hezretî Usta dibê ji bo bi wasîta ilm û emel tekamûl bike hatiye vê alemê. Yanî pêşî ilm hîn bibe, marîfeta Xweda hîn bibe, di heqê Xwedayê Teala de bixwîne û hîn bibe, pişt re emel bike, îbadet bike û tekamûl bike, bilind bibe. Belê her tişt bi îtîbar mahiyeta xwe, îstîdada xwe bi emel ve girêdaye û temamê ulûmê heqîqetê esasê wan, madenê wan, ruhê wan marîfeta Xweda ye. Ev der pir muhîm e temaşevanê ezîz. Yanî erê zanîn, hînbûn baş e, lê belê di nava ilma de, di nava ulûmê heqîqetê de, di nava ulûmê kaînatê tev de esasê wan, esasê wan ilma, madenê wan ilma, ruhê wan ilma marîfeta Xweda ye. Esl û esasê marîfetê jî îmana bi Xweda ye. Yanî esasê marîfetê jî îmana bi Xweda ye. Yanî însan pêşî baweriya wî ê bi Xweda hebe, îmaneka bi qewet ê hebe, piştre li ser wê îmana bi qewet ê marîfet were. Piştre jî ê bi ilm ka baweriyan bi Xwedê heye lê belê Xwedayekî çawa, çend navê Xwedê hene, navê wî, sifatê wî, esmayê wî nakê, li wê rê de hingê ê marîfetê têxe destê xwe. Piştî baweriyeka wî qewî hebe, piştî wê îmana qewî, înşellah marîfeta Xweda jî jê re were lê belê ger ew jî mucadele bike, bi ilm hîn bibe. Esl û esasê marîfetê jî îmana bi Xweda ye. Hem însan ji ber heta tu bêjî aciz e, belayên bêpaşîn têne serê wî û dijminên bêdawîn êrîş dikin ber derê wî. Hem ji ber heta tu bêjî feqîr e, îhtiyaciyên wê wî bêhîsab, telebên wî yê bêjimar peyda dibin. Însanek wiha, temaşevanê ezîz, me li hinek bernameyê xwe de dîsa gotibû. Yanî însan çawa di ecizê de ye? Însan çawa di nava fiqrê de ye, nava feqîriyê de ye? Mesela me di bernamakê de gotibû, Hezretî Ustad li ciyekî de dibêje, Îhtiyaciyê însan çavê wî heta kurê harin, îhtiyacî wî heta wirê diçin. Heta dibêje ne çav, xiyala wî heta kurê hare, îhtiyaciyê însan heta wirê hene. Mesela ez vêga ji xwe re xiyal bikim ku ez harime hîvê, ev ji bûna min dibe îhtiyacek. Çima? Piştî ku ez xiyal dikim ez dixwazim. Piştî ez dixwazim ez nikarim, ava ji min re bû îhtiyacek. Hewqa îhtiyaciyê min saf in. Ê qewetam çiqas e? Qewetam jî ew ciyê heta ku destê min digihîjê. Destê min digihîje heta virê ez karim mudahaleyî virê bikim. Ez vêga xiyalê min diçe hîvê lê ez nikarim harime hîvê. Tiştekî pir muşkil e, ne hewqa rehet e. Ev ji min re dibe îhtîyac. Hewqa ku îhtîyac dayra îhtîyaciyê me fire ye. Ê ecza beşer jî însan hêja nizane ka bi çi awayî jiyana wî dimeşe. Îro mesela mîkrobeka ku bi çava jî nayê dîtin, bi hezar carî mesela mîkroskoba mezin dikin hêja tê dîtin, ew bikeve laşê meriv heye ku meriv bikuje. Yanî însan hewqa bêqewet e. Ew tiştê ku em bi çavê xwe nabînin, dikevine laşê meriv, bedena meriv me dikujin, me nexweş dikin. Em hewqa bêqewet in yanî. Însan li vî halî de gere zanbe ku di nava vî halî de vêga em li şipiyan e, em xweyî sihat in, yanî em ne nexweş in, gere em zanbin ev jî dana Xwedê ye. Wekî nexweşînek wextê bi ser serê me em nikarin tiştekî jî bikin. Em bi mîkrobeka ku hezar carî piştî ku tê mezinkirin hêja bi çav tê dîtin, ew mîkrob jî kare me wisa li erdê dirêj bike. Însanek wiha halê wî ev hal be, ancax wezîfiya wezîfeya wî ya esliya fitrî piştî îmanê dua ye. Nexwe wezîfiya wî fitrî îman e, baweriya Xwedê ye ku zanbe Xwedayê Teala heye û bi tenê ye, piştî îmanê jî dua ye. Dua jî esasê îbadetê ye. Çawa zarokekî wexta destê wî negêje muradê dilê wî, ji bo têxe destê xwe yan digirî yan dixwaze. Zarokek tiştekî dixwaze ku bixwaze mesela bixwe destê xwe, çawa dixwaze yan digirî ya jî bi devê xwe dixwaze. Yanî bi zimanê ecizê yan duakî qewlî yan fiilî dike. Yanî zane ku destê wî nagîjê, aciz e, bêqewet e, hingê yan bi qewlî bi zimanê devê xwe yan jî bi zimanê fiîlî. Yanî wextê ku bigirî em zanin ew zarok tiştekî dixwaze. Ji mexsada dilê xwe re muwafaq dibe. Bi vî awayî yan bi girînê yan bi xwestinê ji wê mexseda xwe re muwafaq dibe, digihîje wê mexseda xwe çi bixwaze dikeve destê wî nake. Wiha renge eynî wiha însan jî di nav temamê zîruha de, di nav temamê zîruha de ew mexlûqatê ku Xwedayê Teala rih daye wan, însan di nava temama de weka zarokekî nazik û nazenîn e. Li dergahê Rehmanê Rehîm yan gere bi ze'f û ecizê bigirî, yanî bêje ez ze'îf im, ez bêqewet im, bigirî, yan gere bi fiqr û îhtiyacê dua bike, bixwaze. Demek însan li vî halî de ew jî gere li dergahê Rehmanê Rehîm, temaşevanê ezîz, ne li ber însana, ne li ber derê însana, ne ku ji însana bixwaze. Feqîriya xwe, îhtiyacîya xwe, zeîfiya xwe ne ku ji însana re bêje. Li dergahê Rehmanê Rehîm gere bi zimanê ze'f û icizê bigirî yan jî gere bi zimanê fiqr û îhtiyacê dua bike, bixwaze heta mexsedên wî jê re musexer û amoş bibin. Yan gere şukrê amoşiyê eda bike. Eger na neke belkî weka zarokekî ehmeqê nerhet Ji bo van tiştê qabilê tesxîrê nînin û hezar cara ji qeweta wî zêde ne, bêje van tiştên ecêb ez ji xwe re musexer û amoş dikim. Bi fikr û tedbîra xwe ez wan dixim bin emrê xwe û van nîmeta înkar bike. Temaşevanê ezîz çiqa çiqa muhîm e yanî. Însan Xwedayê Teala vê kaînatê tevî jê re musaxar kiriye, ji bo jiyana wî nakê bimeşe, ji bo rizq ji însan re were, em ji xwe re xiyal bikin temaşevan ezîz em bifikirin. Ji bo ku mesela em nanekî bixwin, em nanekî bixwin Xwedayê Teala temamê kaînatê dişixulîne dixebitîne. Ji bo nanek were sifra me, em nanekî bixwin temamê kaînatê dişixule. Ku tav tine be. Genim çêdibe? Ku baran nê ewra Xwedayê Teala neşîne genim çêdibin? Ku genim çênebe arivan çêdibe? Ku arivan çênebe nanê çawa çêbibe? Temaşevanê ezîz yanî em hewqa bêqewet in. Xwedayê Teala jî temamê vê kaînatê ji me re musexer kiriye, dişixulîne ji bûna ku rizq ji me re bişîne, ji bûna ku vê heyata me îdame bike, berdewam bike, gere em jî Weka zarokekî em zanibin ku yanî em bi vî halê xwe ji Xwedayê Teala re em dua dikin, em zeîf in, feqîr in, em bêqewet in, Xwedayê Teala jî li gora wê feqîriya me, ecziya me van rizqa ji me ji me re dişîne, bi qeweta xwe alî me dike. Wekî din ku însan wek mesela zarokek ku bigirî an tiştekî bixwaze û mezinê wî nakê bidinê ew jî bêje heh wela ez bi qeweta xwe, Ez bi aqlê xwe, ez vanêka teva ji xwe re dikime xizmetkar. Tu nabînî çawa ji bûna min diçin û tên. Wextê wisa bêje, hingê meznûnekê sîlakê li binê guhê wî xin. Ê bêje bela tu bêqewet î, bela tu zarok î, tiştê tu dixwazî em didine te. Gere însan jî weka wê zarokê ebdîtiya xwe zanibe. Zanibe ku ebd e, zanibe ku vê kaînatê Xwedayê Teala jê re musaxer kiriye, ew jî gere feqîriya xwe, ecziya xwe zanibe û li dergahê Xwedayê Teala jî wan wê eczî û feqîriya xwe, zeîfiya xwe li dergahê Xwedayê Teala, di dergahê Rehmanê Rehîm daîma bêje. Û van nîmeta înkar bike, bike hunerê xwe, ew însan bike hunerê xwe çiqas ji fitreta eslî ya însanî re tersane ye û dibe musteheqê ezabekî giran qiyas bike. Temaşevanê ezîz, gere însan nexwe ne weka wî zarokê bêaqil be, gere însan aqlê xwe, hişê xwe bide serê xwe, zanibe ku Xwedayê Teala vê kaînatê jê re musexer kiriye, rizq jê re çîne û Xwedayê Teala vê heyatê dewam dike û li gorî wê nake ji Xwedayê Teala re şikir bike, îbadeta Xwedê bike, baweriya xwe, îmana xwe tehqîqî bike. Xwedayê Teala bike nesîbê me teva ku em karibin ji Xwedayê Teala bixwazin, ecz û feqriya xwe jî em li dergahê Xwedayê Teala bêjin û em daîma alîkariyê ji Xwedayê Teala bixwazin, her tiştê xwe jî ji Xwedayê Teala bixwazin. Bernama me li virê qediya temaşevanê ezîz, heta bernamaka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.